Qaza Amedê berhemînana tehîna xumalî ya berniyas e. Lê qeyrana darayî kartêkirinê xeliyeyê kiriye ku têr tehînê jî nexwin. Wekû hewlatiyekê nahiya Şêladizê dibêjît, Ji ber heza min ya zêde li ser tehînê min hizir di wê çendê de kiriye ku ez bi xwe aşekî li mala xwe bidanim û tehîna xumalî berhem bînim. Ev aşa ev sala piştî min hema bera xwe da vê qeyranê û vê nexweşiyê hema hata ser dilê min ku ez aşekê zanim. Yani aş nîne hindê mezin nîne jî belê pa yê baş e. Bo mala xwe hem fayde xelk jî ji min bînîtin ji berhemê bidistare. Gelek heza min ser vî yani ez aşekê wisa zanim ku tehîna xumalî bît. Bara pitê min bo xaza xwe bi xwe yê. Yani hind ez heş tehînê dikem min wê lehzekê wisa çêkem Xwedê hez kir. Mica hema me dest wetê me çêkir. Hemî ber naçê bîte distar an bîte aş. Lazim e ev ber jî hindek berê hey xasên menteqa hey. Yê aşana, yê distarana, tiştê wasana. Hekenê heçî berê bî çênabîtin. Wek ew dibêjîtin firokên Tirkiye û PYK bûyne eger ku gundên xwe çol bikeyn. Eger da gunciya jî her ez bi xwe çînim. Na wala ez dikirim. Ez munê me edlî ne ku bikeyn. Em ê ji edê xwe mehrûm bû li gundê xwe. Ba teyarê Tirkî û ba PKK û ba hemya. Hin nodayê xît hem 6-7 kîlo ke wisa destê xîtin. Heke kareba am hebî. Kareba malî zê gelê empêr dibên û me pê çêna bîsin jî hind empêro ser xwe bikeyne mal. Her tiştekê mirov xwe berhem bînîtin dê tama wî xweştir bîtin. Nexasime di berdewamiya qeyrana darayî de. Nîhat Ûremarî NRT, Nahiya Şîradizê.